Bêner û temaşevanên bernameya Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me sala nû ya Civat taybet e bi siyaseta nû ya Amerîka di Rojhilata Navîn de. Ev mijar wê girherek ji birêz Mihemed Salih Qadirî nûnerê Partiya Demokrata Kurdistan Êran li Herêma Kurdistanê her wiha li gel Birêz Ebdurehman Geloş Rûvekarê Siyasî û li gel Doktor Kawa Ezîz endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye were gotûbêjkirin. Temaşevanên hêja hûn jî karin pirsên xwe arasteyî mêvanên stûdyo bikin û yê herwiha yê Skype jî di rêya hiştina komêntan ve bi awayekî rastrast ku niha li ser ekranê erkê tê pexşkirin. Birêz Doktor ez ê cem te dest pê bikim mijarê. Siyaseta Amerîkî ez ê piçikî vegerime paş berî ku dest bi guhartinê bike dema ku Amerîka em bêjin necêgîrbûnek edem istiqrar siyaseta wê de hebû berdewam gefa vekişana hêzên Amerîkî dikir ji navçeyê berdewam diguhert gotibe Amerîka her lêdwaneke Trump hatibe derxistin yan berpirsên Amerîkî gef ji Sûriyê kirin ku vekişê hêzê xwe di Iraqê de kêm bike gef li Siûdiyê jî bikirin ku em ê vekişin. Amerîka ji ber çi ew bêjin edem istiqrar necêgîrbûn di siyaseta wê de hebû wî demî çi di nava em bêjin mala Amerîkî de Beyt el Ebyed de hebû heta ku Amerîka bi vî awayî bi awayekî zeîf weke ku gelek şirovekaran digot Amerîka siyaseta wê zeîf bû li Rojhilata Navîn de. Şirove te. Spas. Bi rastî yanî siyaseta Amerîka Amerîka dewletekî zilhêz e. Û berjewendî wê li Rojhilata Naverast berjewendînî stratejî ne. Yanî mesîrî ne bo meselê Amerîka. Bi erebî dibêjin mesela heyewî ye. Yanî eger ku nefta kendav be, eger ku himayeta dewleta Îsraîl be, eger ku em bêjin hulefaê wê wek dewleta Tirkî dewletekî NATOyê, eger wek mesalihê wê li Misir û Şimal Efrîqya û her wiha jî qediya Kurdî jî beşek ji siyaseta Amerîkî derve di Rojhilata Naverast. Yanî siyaset jî bêtir li Amerîka yanî şexsê reîs, reîsê Amerîkî dorekî wî tenfîzî gelek mezin heye di siyasetê de. Yanî ev ne cîgîrbûn belkî bo min û te ne cîgir e. Belam Amerîka ne şexsek siyaseta wê radike û datîne û hiltîne û dibûtîne. Yanî daîmen ewa siyasetekî muessesatî ye. Yanî sazan. Siyasetekî bi sazan. Yanî her ê diplomasiyetê sazanê. Diplomasiyetê hene, ê eskerî hene, ê emniyetê hene, ê her tiştekî Amerîka dewletekî sazan yanî rast e reîs kare divê her tişt bike bes nikare her tiştek bike. Gelek berbend li pêşiya reîsê Amerîkî jî hene. Lê kare tişt nabike. Meselen Trump. Yani tabîa Trump weke businessman, weke tacir yani gelek em bêjin ne bes necîgirbûn xist siyaseta Amerîkayê ji derve, hişt ku heta gelekî hevpeymanê Amerîka êdî baweriyê ji Amerîka qut bikin. Yanî bi rastî jî tiştek tiştina dike yanî wê îro tiştekî dike êvarî lê poşman dibe. Ez bê îro ez ê ez ê Sûrî vekişim êvarî dibê ne em venakişin. Li Iraqê gova me ceyşa xwe kişand. Ê piştî du saeta got na tiştek wisa nîne miswedekî ne wajokirî bû nizanim çi bû. Fe ez dibêjim yanî veya Amerîka Êdî nema weke Iraqê tê bi leşkerê xwe ew ê şer bike û leşkerê xwe bide kuştin. Amerîka ew ê berjewendiyê xwe pêk bîne lê ew ê leşkerê kes nîdî ji xwe re bi kar bîne. Ne ew ê were kuştin. Ew kare bes kontrol bike û xelkê bi kar bîne. Yanî em bêjin ew kesê ku dibêje hulefaê min û dostê min û ew ê min wan bi kar tîne. Yanî Nêzîk bo me Kurdan wek bikaranîna Qesedê li Sûriyê. Yanî Rojhilata Sûriyê bi Qesedê azad kir û bi Qesedê diparêze û bi Qesedê dihêle. Lê li nakav jî me dît ku pişta xwe jî da Qesed. Carek dî dîs vegeriya ba Qesed. Ve wextê ku dev ji Qesed berda û carek dî vegeriya cem Qesed ne manayê dev ji Rojhilatî Furat berda. Rojhilatî Furat û Sûriye Bo Îsraîl û bo Amerîka heye wî. Yanî dev jê bernade zû bi zû. Lê eva lîstikek e. Yanî tek tek wek tektîk di xizmeta stratejîya xwe de ew dike. Yanî Amerîka dixwaze ku hemû xelk ne wek dewlet wek berê ino bi zor têkeve welatê xelkê. Na wilo nîşan xelkê din û hemû alem bi hacetî wê. Wextê ku bikişe xelk bê ji bo Xwedê nekişe, bimîne. Belê. Yani li Iraqê jî ana eyn wilo. Yani ku va min cêşa xwe kişand. Bes gelek Iraqiyê got na tika ye. Nekişîne. Û Benga Merkeziya Iraqê ji xwe daxwaz kiriye. Û li yekem dengdan di Parlemanê Iraqê de yekem car di tarîxa Iraqê de Şîa Li halê xwe man û Kurd û Sinne û û Tirkman û Mesîhî û ewanê dî jî li dijî Şîa dengdan ji bo mana Amerîka û nemana Amerîka. Yanî emeliyên Iraq perçe kir. Emeliyên perçe kir. Baş e. Birêz Mihemed Saleh ez ê bême cem te. Çi hate guhartin? Berdewam Amerîka li dijî Êranê kar dikir digot nahêlim hejmûna wê di Sûrî de çê bi demekê de ku behsa vekişanê kir. Got ji Sûriyê vekişin behsa Iraqê kir bi awayekî neçaverêkirî Qasim Silêmanî li nêzîkî balafirxaneya Bexda armanc kir. Bi vê em bêjin çi hate guhartin heta ku Amerîka ev guhartin siyaseta xwe di hember Îranê de kir û nameya Îranê nameya Amerîka ji em bêjin em karin bêjin siyaseta nû eger em bêjin siyaseta nû çi ye ji bo welatê Îranê dixwaze çi ji Îranê bike hejmûna wê li Rojhilata Navîn ku çend welatekî de heye Yemen e Lubnan e Sûriye ye Iraq e çi li çi lê bike? Di heqîqet de siyaseta Emrîka ya ku girêdayî bi Rojhilata Nawerast siyasetekî ne zelal e. Tişta ku li bangeşa hilbijartina serokkomariyê wextê ku Trump bangeşe bo dikir ku ku eger bibe serokkomar yê li wê rêkeftina etomî ya ku bi Îranê re hatî kirin li vê vere derê we rê nede Îran bikaribe çekê etomî çê bike. Tenê ser vê meselê em dibînin ev siyaseta ku hingê yanî bangeşe bo kirî di emel de bi cî aniye heta niha gav bi gav. Yek ew e ku Emrîka li vê rêkeftina etomî hate derê. Ya du ew e ku hewldanê wê bo ew ê ku nehêle Îran bigihe çekê etomî. Gotina herî dawî jî ya du roj berî niha ku Serokkomarê Amerîka dîsa nê jî wekû pêdagirîk li ser vê hindê bû ku heta ew li serokatiya Amerîka de be rê nede Îran bibe xweyî çeka etomî. Lê di gelek rehendê dinê we siyaseta Amerîka li Rojhilata Nawerast de siyasetekî ne zelal bûye. Ya rastî ew e ku hûn dizanin siyaseta niha dinyayê ne tenê Amerîka tenê tiştek nîne ku em bêjin eger çend siyasetmedarek li pişt deriyê daxistî de qirarekê bidin. Ya rastî ew e ku em dibînin siyaseta îro e dinyayê girêdayî bi raya giştî ye, girêdayî bi sosyal medyayê ragihandin e, girêdayî bi biznisê û holdînga ye. Hemû ewane kartêkeriyê li diyarîkirina siyasetê de dikin. Ji ber vê wextê dibînin siyasetekê de yenî hewsengiyek nehatiye berçavgirtinê li gor raya giştî yan li gor bêjin berjewendiya aborî em dibînin ew reaksiyonê têne pêş û paşê dibe bayîsê hindê ku hindik li van gavê xwe yê pratîkî de guhertinekê çêbikin. Ya ku ve amaje pê da çima berî niha li Iraqê de siyaseta Emrîka wisa bêjin xuya û cidî nebû hemberî Îranê de yan çima li Sûriyê de hanekî hêzê xwe vekişandin lê nimûna zêdetir e wê wextê ku Îranê li Aramkoyê li bêjin damezrawê neftiyê li Siûdiyê dan yan heta ewa ku li gemiyê helgirê neftê li Kendava Fars lê da Emrîka helwêstekî wisa nebû lê çima ya wê carê helwêst hebû ew jî vedigere bû ew ê ku li gor pîwanên navdewletî hem aliyê hiqûqî hem jî Mesela raya giştî yê Emrîka em ew ê jî bizanibin ku Emrîka niha di qonaxa hilbijartina serokkomariyê ku diçe Trump gelek bi îhtiyat we ligel Weke propaganda. Ligel hawkêşê Rojhilata Nawerast yê derve teamulê dike bi cureyekî ku nehêle bargirjiyekî wisa çêbeke ku kardanewekî negatîv li ser raya giştî yê xelkê Emrîka bike ku li hilbijartinê de bidorîne. Bes li vê mesela kuştina Qasim Silêmanî de meşrûiyetek vergirt ku karî bi başî jî îstîfadê lê bike. Ew jî ew bû çend roj berî hingî kuştina hevwelatiyekî peymankarek yan karsazekî Emrîkayî li Iraqê ji aliyê grûpê girêdayî bi Îranê we bû. Ya paşî hingê ew ku. Hêrişkirin bo ser sifareta Emrîka bû li Bexdayê. Hûn dizanin Emrîka berewanîkirin yan parastina hevwelatiyê xwe xeta sor dizane. Li ew yek li siyasetê diyarîkirî ye Emrîka bo parastina hevwelatiyê xwe. Ya mesela sifaretê jî tecrûba sifareta Emrîka ya Lîbyê jî hebû ew ku bi serê wan de hatibû. Ji ber vê Trump hewl da ku nehêle çarenûsa sifareta wan ya Bexdayê wekû ya Lîbya lê bê ku giran li ser bikeve. Ji bo wê bû jî ku dizanî ew planê Îranê tiştekî taze nîne, bi salan e dirêjê heye. Lê dizanî ku dema xwe de çawan dije kiryarekî xwe nîşan bide ku hem bikare vê metirsiyê bide rawestandinê, alîkî dinê jî raya giştiyê xwe biparêze. Lê wekû kak doktor jî amaje pê da, mesela Êraqê bo Emrîka ferq heye wekû Sûriyê wekû Libnanê yan wekû Yemenê. Êraq merkeza stratejiya Emrîka li Rojhilata Nawerast e, ne tenê wekû wekû cografiya Êraqê belkû li rêya vê cografiya ku wekû Êraq tête binavkirinê parastina berjewendiya hewpeymanê xwe li Rojhilata Nawerast wekû ya Îsraîlê be ya Siûdiyê be ya emniyeta newt û gazê be li Xelîc Farsê Ji bo wê jî mesela Emrîka li Êraqê de bi vê. Baş e birêz birêz Muhammed Em karin bibêjin ku Amerîka guhartin di stratejîya de xwe de kiriye, dest pê kir bi kuştina Qasim Silêmanî? Em belê dikarin bêjin ku li kuştina Qasim Silêmanî re eger em bêjin berî kuştina Qasim Silêmanî gel paşî kuştina Qasim Silêmanî Yenî li pêgavê pratîkî Emrîka de guhertinek çêbû. Ev guhertina ku eger pêştir bi bêdengî teamul pê re dikir yan bi rêya Îsraîl wane we hindik grûpê girêdayî Îranê lê didan wekû Hizbullah 8 bes vê carê Pentagonê resmen ragehand li ser emrê Serokkomariyê. Ez ê me ser rûbirûbûne bi awayekî rasterast ku Amerîka û Îran rûbirûyî hebûne. Ez ê birê xwe bidime cem birêz Ebdurehman. Gelo birêz Ebdurehman Doktor û mêvanê min din birêz Mihemed Salih Qedirî dibêjin Amerîka guhartin di stratejiyeta xwe de kiriye. Bi nerîna te ev bûyerên ku çêbûne di dema borî de wate wê çendê jî din ku Amerîka guhartineke cidî di siyaseta xwe de kir li Rojhilata Navîn. Di demê ku Amerîka behsa vekişana hêzên xwe kir ji Iraqê, Iraqê biryar da ku hêzên Amerîkî derbike ji Iraqê, hêzên xwe di Sûriyê de kêm kirin. Amerîka biryar da ku 3000 serbazê xwe bişiyêne Rojhilata Navîn. Ev biryarên Amerîkayê berûbar jî hev behsa vekişanê dike, di heman demî de biryara nandina hêzên din dike. Çi şirove jê re tê kirin û siyaseta Amerîkî guhartin bi ser de hatiye yan ne? Dengê me Birêz Abdurrahman Birêz Abdurrahman dengê te nayê. Dengê te hatiye birî nizanim. Xelel Nizanim dengê te nabihîzim. Birêz Abdurrahman eger te karibe kêşê cem xwe çareser bike. Baş e heta ku careke dî birêz Abdurrahman gelo vegerê ez ê biçime cemê doktor. Heman pirsa ku ma rastî birêz Abdurrahman gelo kirî. Biryara vekişanê ji aliyekî ve biryara heman biryarek ku didê wê 3000 serbazê Amerîkî bişêne Rojhilata Navîn û bi ji sedî heta heft wê Lubnanê bicî bin. Yani ev berovajî yan ku izdîwacî di siyaseta Amerîkî û biryarên wê de heta weke niha jî yani weke birêz Mihemed Salih Qadî jî gotî ku nezelalî ji ber çi berdewam ev siyaseta Amerîkî nezelal û kes hevkêşa siyasî ya Amerîkî tê nagihêjî. Yanî Amerîka wek dewletek zilhêz û wek leşkerekî gewretirîn leşker li cîhan û bihêztirîn leşker li cîhan yanî dixwaze wî leşkerî bi xelkê şêrîn bike yanî wilo li ser raya giştî bilîze û alem bi hacetî wî leşkerî ne Amerîkî bi zor diçin nav erdê va xelkan. Yanî wextê ku xwe ji Rojhilatî Furat kişand hemû Kurdan Rica kirin ku nêkişand yanî xwe venekişîne û bi vekişandina wan jî. Gelek umûr hatine guhartin û li tevliheviyekî pir mezin çêbû. Îdî hatina leşkerê Amerîkî afwan ji bo Kurda û xeyrî Kurda gelekî ciyê kêfxweşiyê bû, ciyê terhîbê bû. Her ewha li Iraq. Li Iraq îro dest pê kirin ew derbê didî DAIŞ û parastina ezman û ew tiştana birîn. Meşeqkirina leşkerên Iraqî û nizanim çi birîn. Û hetanî balyozxanê xwe jî li Bexdad rawestandin, girtin, hatine Hewlêr. Piştî bo Qasim Silêmanî kuşt û Îranê tehdîdê got dan wan û ew mûşekê berdan wan û Hecd Şebî got tehdîd dan Amerîka. Amerîka got baş e û piştî taybet jî piştî biryara Berlemanê Iraqî Amerîkî got em eskerê xwe dikişînin. Bê bi zor nehatine. Veya hişt got mujtemeyê Iraqî bive du perçe, bive du beş. Her wiha piştî Anha em dibînin him Îran him Heşdî Şe'bî dibêjin ême şerê me bi Amerîka re xelas bû. Yanî em nema şer li dijî Amerîka dikin. Êdî Amerîka yanî heger ku li me nedijî bimîne ti mişkile nîne. Yanî Heşdî Şe'bî jî ev biryar dide, Sedr jî biryar da û kesek bes êdî şer dijî Amerîka bike yan jî Mûşeka bavêjin mewaqeyê Amerîkî û leşkerê Amerîkî û Îranê so weke name şandine ji Amerîka re ino ne ew û ne ew kesê ser bi wê ve mîlîşyatê wê ne li Iraqê û ne li cîkî dinê êdî destdirêjî li ser leşkerê Amerîkî û ewan nakin yanî bi tê wê manê ino Amerîka Yanî bi raya min heta derecekê him Heşdî Şebî û him Îran teslîm wek newek ji teslîmê ji bo Amerîka dan yanî tenazulekî gelekî mezin kirin ana yanî Xameneî wek li pêş meytê Qasim Silêmanî bigirî û hemû ew ayatullah bigirîn û ew fortê kirin û ew ala sor rakirin ku dibê ku em ê em ê tolesandina Huseyn wek a Huseyn bikin li li nakaw çend fetahşe berdan ku yek şexs jî birîn nebû got wele me tola xwe stand. Em ê li ser hukûdiyên bêhtir yê binakê ew şanoa tu behs dikê doktor. Bes jî No Amerîka isbat kir ku hêzekî xariq e, kes nikare li beramber wê bisekine, ew yek. Aliyê din jî ku xelk dawa bikin ku were dostê wê bin ne dijminê wê bin. Baş e doktor ez ê bêhtir hûrgulîya min te re gotûbêj bikim. Birêz Ebdurehman ez ê dubare berê xwe bidime cem te. Guhartinên herî girîng ku çêbûn, pêşveçûn yan ku plan ji bo pêşerojê bi çi rengî hatine darêştin heta ku Amerîka ev guhartine hat siyaseta xwe de kirî weke ku doktor û birêz Muhammed Salih Qadirî jî dibêjin. Amerîka çi stratejiyek daniye ji bo pêşerojê heta ku bi Qasim Silêmanî dest pê kir? Belê birêz Abdurehman, kerem ka. Deng tê de. Belê kerem ka. Niza te pirsan bihîst? A min pirs xweş. Kerem ka. Destpêkê me dema em behsa siyaseta Amerîka bikin, em divê em hinekî ji hev cuda bikin. Meselên stratejî û meselên tektîkî em ji hev başqe bikin ji bo em karibin li ser Wek dibê bi ronahî bimeşin. Meselên stratejî siyaseta Emrîkî de sabit in, meselên tektîkî têne guhertin. Ewa ku em tê nagihêjin, ewa ku em fêm nakin, ewa ku dibê mişkile ji me re, ew meselên tektîkî ne yê li Rojhilata Navî wextê ku Ew meseleyên tektîkî carna li dijî berjewendiyên me tên wekû heta sewabitên me niştîmanî hene, sewabitên me netewî hene. Ew tektîkên Emrîkî carna li dijî wan rast tên. Em jî ji hev dernaxin, em dibêjin Emerîka siyaseta xwe guhertiye. Emerîka siyaseta xwe li Rojhilata Navîn neguhertiye. Siyaseta Emrîkî li piştî şerê cîhaniyê duwem ve Dema Eisenhower sala 53. Mebdeê Eisenhower yê 57ê wextê ku îlan kirî, wextê ku em wan mebdea bixwînin xweşik, baş baş nêzîkî van beryarê, ne nêzîkî, eynê van beryarê wek beryara qanûna Qeyser ya berî çend roja hatî dayîn. Yanî Amerîka sabit e di meselên xwe yên stratejî de yê ku wek dibê çawa karibê meselên Rojhilata Navî mualece bike. Li vir em ê bên sala heştêyî wextê rawêjkarê Civata Asayîşa Netewiya Emerîkî Brîcînskî wextê dibêjê em muhtacê du şerê Kendavê ne. Şerekî Kendavê sala heştêyî wextê dest pê kirî heta 88 got em muhtacê şerekî dî ne. Ew şerê dî ev Brîcînskî bi devê xwe dibêje, dibêje em muhtacî şerekî dî ne ji bo em karibin xerîta Rojhilata Navî biguherin divê xerîta Sykes-Pîko bête guhertin. Ev e Brîcînskî dibêje. Li vir Amerîka îro dest bi guhertinê kiriye û li hemî deverê wek dibê hebûna wê heye. Mesele naskirin di navbera me, navbera Amerîka û navbera stratejîya Amerîkî û navbera em bêjin wezîfa reîs ya serok, serokê Amerîka. Serokê Amerîka destûr destûr jê re heye, hinek hamiş jê re heye ku karibê tektîkê biguhere lê serokê Amerîka ne ew e dewleta Amerîka bi rê ve dibê. Dewleta Amerîka dezgehên wê hene, dezgehê wê yên aborî, yên leşkerî, yên ekonomî, yên siyaset yanî porsipiyê wê hene, çêkerê stratejiyata hene li Amerîka. Amerîka ne şexsek û ne du şexs Dewleta Emerîkî bi rê ve dibin heta em bêjin wela Emerîka siyaseta xwe diguhere yan na. Birêz Abdurehman, wateya gotina te Emerîka bes guhartin taktîkê de kiriye, siyaset stratejî de nekiriye. Belê. Baş e, ji ber çi Emerîka ev guhartin di demê niha de di taktîka xwe de kir li Rojhilata Navîn? Amerîka şer ew ew şerê ku navê wê kirî fewda el xelaqa. Amerîka karê ezemata, krîza. Amerîka karê îdare bike bi îmkanatê xwe yê mezin, îmkanatê xwe yê siyasî û îmkanatê xwe yê aborî û îmkanatê xwe yê leşkerî Amerîka karê bi rê ve bibê. Krîzên dinyayê hemî karê bi hev re bi rê ve bibê. Amerîka îdare dike ezemata. Şerê DAIŞ'ê yan şerê dijî tîrorê bi kotahî hat. Bi kotahî hat şixulê adewatan nema, şixulê alav û emrazan nema îro. Ev alavên di dest wa de. Yanî Amerîka karîbû Tirkiye bi xwe re bişixulênê wekû edat. Amerîka karîbû Îranê û Qasim Silêmanî bi xwe re bişixulênê wekû edat. Amerîka karîbû gelek hêzan heta rejîma Sûrî bi xwe Amerîka karibû wê bi xwe re bişixulîne wekû edat. Lê wextê ku şer bi domahî hat, îro dema rismandina demografiyatê siyasî ye. Îro dema rismê xerîta ye. Wext hate guhertin, şixul bi Qasim Silêmanî nema divêjê xilas bin. Yanî yê ku Qasim Silêmanî nas neke ev e mişkile ye. Qasim Silêmanî ne şexsek bû, Qasim Silêmanî bi xwe muesese bû. Qasim Silêmanî bi xwe qonaxek bû, merhele bû. Qasim Silêmanî 2001ê Ehmed Şah Mesûd kuştiye. Karîzma, karîzma misilmanê sunne li Efxanistanê wextê ku îro Ehmed Şah Mesûd sax bana, îro ev Talîban, ev Tenzîm El Qaîdê wê ne di vê di vê mesarê de ba, ne di vê rêyê de ba, ne di vê şopê de ba. Ehmed Şah Mesûd karîzmak siyasî Sunnî gelekî mezin bû Îranê bi îmkanatê xwe Qasim Silêmanî xwe jî xilas kir. Îro wextê ku Qasim Silêmanî bi domahî tê, îzen qonaxa Qasim Silêmanî bi domahî tê, qonaxek em karin bixwînin em bêjin qonax bi domahî tê. Û heger carna li me mişkile çêbê, Ger carna em ji em wek dibê em tênegihin, em karin li dijber, li xisûmê Amerîka binêrin ka Rûsya çi dibêje li ser Amerîka. Wextê ku em xisûmê wê bixwînin belkî em karibin li stratejîya Amerîkî bizanin. Amerîka belkî we hemûa jî xwe li ser dezgehên ragihandinê. Wextê ku Amerîka digot ez ê ji Sûriya derkevim. Lavrov digot Amerîka wê ji Sûriya derkeve ji bo parçe bike. Çawa ye? Yanî çawa tê gotin? Wê ji Sûriya derkeve ji bo parçe bike. Bila yanî wek dibê tê xwendin mo ji Sûriya derdikeve ez dihêlim ji xwe yê wê re. Na dibê. Lavrov dibêje Amerîka wê ji Sûriya derkeve ji bo parçe bike. Yekcara mirov li wek dibê li li dijberên Amerîka jî guhdarî bike. Li Amerîka Amerîka divê em baş bixwînin û ji me tê xwestin ku em karibin Amerîka bixwînin û siyaseta Amerîkî Gele divê em cuz'ek yek parçe bin ji meşrû'ê Emerîkî ji bo em xwe şaş nekin û ji rê dernekevin. Baş e birêz Ebdurehman, birêz Muhammed Salih Qadirî. Rûbirûbûna Îranê û Emerîka bi awayekî rasterast li ser xaka Iraqê. Ew weke doktor behs kir ku şanwa Îranê kirî ku bersiva Amerîka da û bingehê wê yên serbazî kirin armanc û got ku me tolvedan ji Qasim Silêmanî re kir. Ev rûbirûbûna geleka ku şanwa navbera Amerîka û Îranê de û hineka ku berî niha jî rêkeftin hatiye kirin, hemahengî navbera her dika de heye. Berî ku mûşek ji Îranê werine arastekirin, Amerîka hatiye agadarkirin, bingehên xwe amade kirine. Vê rûbirûbûnê çawa dixwênê? Çi şirove jê re tê kirin? Gelo rast rûbirûbûneke cidî ye yan jî bi tenê ji bo ragihandinê bû? Di dema Qasim Silêmanî hatî weke birêz Ebdurehman bêjê qonaxek bû, karîzmayek bû, pêwîst bû werê kuştin, Amerîka û Îran her du jê xilas bûn. Rûberûbûna Amerîka û Îranê tenê nabe bête girêdanê bi kuştina Qasim Silêmanî we. Em dizanin paşî Rûxana hikûmeta Be'es li Iraqê we Îranê bi şêweyekî gelek ektîv û berbilav hewl da ku desthilata xwe li Iraqê pêş bêxe û bi nêrînekî ku bikare qerebûa ew zerer û ziyanê xwe yê ku şerê heşt sale bi Iraqê re hebûn ênî cîbecî bike. Bi taybetî li qonaxa çêkirina DAIŞ. Belê. Li ewa ku revîna bi nav revîna zêdeyî hezar kes li girtiyên El Qaide li zîndana Ebû Xerêb li Iraqê pîlana hewbeşa rejîma Îranê û dest û peywendê wê bû û çêkirina DAIŞ re û bi taybetî bo cîbecîkirina vê projeyê ewa ku me dît şerê DAIŞ ewa ku rû li virjin Gere dewleta Îslamî li Iraq û Şamê gere bera xwe daba şerê dijî Şîeya li halekê de bera we jî wê şer tenê li herêmê Sunenişîn li gel Suneha piştî hingê jî li gel herêma Kurdistanê. Yenî me dît DAIŞ bi tewawî ewa ku li mesalehê berjewendiyê Îranê de bû ev cîbecî kir. Li li bi taybetî li Iraqê. Ewa ew merhele bû ku me dît bi teswiyekirina serkirdê Suneya, bi rûxandina hemû bêjin damezrawê Suneya û destgirtin bi ser dewleta Iraqê li parlemanê û li hikûmetê û bi taybetî îmkanatê wê yê aborî. Li vê merhela dûmayîkê de Îran bi hindê ji re newesta bû ku cida li kuştina hezaran serbazê Emrîkî ew ku Emrîka hewl dide ku yanî paşî Saddam Husên Iraqê de yanî hikûmetekê ava bike ku îstiqrarek hebe lê Îranê bera we jî hemû hewla xwe da ne ku nehêle çi îstiqrar hebe belkû bikare ew ê hikûmetê jî destê xwe de qebze bike. Bi rêya çi? Bi vê modela ku li Îranê de Bi çêkirina hêza Sipayê Pasdaran hemberî ertêşê de ku hemû damezrawê yanî hikûmeta Îranê êxistiye destê Veliyê Feqîh, merce'a bêjin Veliyê Feqîh de, eynî wisa hewl da li Iraqê jî bi awekirina Heşdê Şe'bî û grûpê wisa bandorê çêke ser hikûmeta Iraqê de. Her ew ku em dibînin li Lubnanê bi çêkirina Hizbullah Lubnanê. Bi vê modelê dixwast li Yemenê jî, bi Sûriyê de jî. Ber vê hindê ew rûberûbûna navbera Amerîka û Îranê bi salan e dom dirêj dike bi rêyê coracor, lê ya ku gihîşte vê dawiyê êdî rûberûbûnekî cidî bû ew e ku wekû tehdîdekî zêde li ser berjewendiyê stratejiyê hewpeymanê Amerîka li menteqê de û rastewxo li ser tehdîd li ser hewlatiyê Amerîkî, li ser sifareta Amerîkî be hindê bo vechha yanî bo vechha rûmeta Amerîka meseleyekî heyatî bû. Ku ew ku pêştir jî me bas kir ku eger taktîkî jî be ew bêdengî yan bêtefawutiya Emrîka hemberî hevpeymanê wan li Siûdiyê heta hemberî Îsraîlê de vilê hatibû ku êdî rejîma Îranê zêde bêjin pêgeha xwe xurt bike û bêhêvîtiyek jî ji aliyê hevpeymanê Emrîka hemberî Emrîka de çêbûbû. Raya giştî jî be hindê Emrîka wê carê mecbûr bû rastewxwe rûberûbûnekê çêke gel rejîma Îranê bo ewê ku Bi paşekişîkirin bi rejîma Îranê li nifûza wan ya. Iraqê ya menteqê de li heqîqet de bikare Îranê vadar bike, naçar bike bo rêkeftinekê wekû teslîmbûnekê ku ew metirsiya li ser berjewendiya Emrîka demkî be jî bikare rawestîne. Rast e li stratejiyê de Emrîka, stratejiya Emrîka girêdayî berjewendiyê wê yê dirêjxayet li menteqê de ema em bîr nekin hember stratejiya Emrîka de hevkêşê dinê jî yê herêmî û li eynî hal de stratejiya Orasya Rûsyê jî ya hewpeymanê wê jî heye. Li ber wê em bawer in ew guhartin niha ketiye pêvajoyekî nû de bo ew ê ku Emrîka li gor rastiyê niha heyî hewl danekê bike ku li vê hevkêşa navbera du stratejiya de çawanî bikare berjewendiya xwe û bi rêya berjewendiya hewpeymanê xwe li herêmê de desteber bike. Bi vî awayî em bawer in Ew merhele bi taybetî ew e ku pêşîgirtin li Îranê li destêwerdanê welatê din ê, li sponseriya terorîzmê û bi taybetî hewldan bo çêkirina çekê etomî û bikarînana ew saroxê balistîkî yê Îranê sinûrdar bike. Ew jî tiştek e ku dikare li raya giştiye cîhanî de bêjin hevrayîkî çêke heta bi Rûsa û bi Ewropiya re jî. Li vê hindê de em dibînin êdî ew rûberûbûna gel Îranê yê bi wateya lawazkirin û berewteslîmbûna Îranê. Baş e birêz Muhammed Saleh. Doktor 2014 DAIŞ'a dest pê kir. Eger te vegerê dîrokê sala 1914 an bêjin şerê cîhanî yê yekê dest pê kir. Heman rêkevt bû sed sal navbera de. 2016 Îtîfaqiya Sykes-Pîcot sed sal bi ser ve derbas bû. Rêz Ebdurehman amaje bi tişteke girîng de got ku divê ew nexşerêya Sykes-Pîcot de ew neqşa welatan divê were rakirin neqşeke nû were danîn. Di sala em bêjin 1918 Cenga Cîhanî berev dayîbûnê ve çû. Vamkirina 2020 de wê dê sal kêmtir bûn. Niha ev şerê heta kengî wê berdewam bê. Kurd di vir de di vî şerî de wê çi bi dest xwe bêxê? Tiştek li Kurdan heye? Yani Sykes-Pîcot întiha bû wextê ku sînor hatin guhertin piştî Cenga Cîhanî Duwem. Yani Elmanya bû yek, Yemen bû yek, Çekoslovakya bû di do, Yugoslavya bû çar pênc. Weke aliyê Kurd. Belê. Yani wextê ku sînor piştî Cenga Cîhanî Duwem hatine guhertin yani Her îtîfaqiyek jî navnetewî hebe sed sal emrê wê piştî sed salî îtîha dibe. Xwe Sykes-Pîcot jî sed sal ser derbas bû. Ev şerê gok dibe. Dibin proja Rojhilata Navên Naverastî Nû ew Meşrû Şerq el-Ewsat el-Cedîd bi erebî jî. Ev şer Bingeha nexşa siyasî Sykes-Pîcot xerab kir ji binî de. Yanî îro tê were temaşe bike dewletê ku di piştî Sykes-Pîcot ku çêbûn û bêtir jî dewletê erebî ku em bistînin û Tirkiye û ew. Yanî Iraq, Sûriye, Yemen, Lîbya yanî ev her ev dewletana êdî li ber perçebûnê ne û perçebûyî ne emelî ye. Yanî mistehîl e careke dî Iraq vegere wek berî 2003 mistehîl e Sûriye careke dî vegere wek berî 2011 mistehîl e Yemen careke dî vegere wek berî 2000 û Weke ev welatên ku Kurd tê de, Iraq û Sûriye. Dua dewê çi çêbê? Fa ez dibêjim wexta ku Amerîka were gewretirîn balyozxane li dinyayê li Bexdad çêbike û gewretirîn konsulxane li Hewlêr çêbike, yanî êdî siyaseta Amerîka di Rojhilata Naverast de ji Iraqê dest pê dibe. Ew sentera siyaseta Amerîkî li Rojhilatî Naverast ev e. Û ev şerê gok dibin, ev şerê gok dibin. Yanî ew em bêjin ew tevna komelayetî, nesîc îctîmaî, ew em bêjin pêkeve jiyana ayînî, pêke jiyana netewî, hetanî pêkeve jiyana qebaîlî û menatiqî ew Amerîka ew giş êdî qut kir, ji hev qut kirin. Yanî îro tu biner war ev şerê got dibin çi ne? Yanî ya şerekî taifî ye, ya şerekî menatiqî ye, ya şerekî ser esasekî regezî yanî qewmî ne. Yanî îro li Iraqê de Sine û Şîe Gelek zehmet e ku li hev bikin heger ku nebin du federalî. Îro ji berî ku em werin stûdyo. Îdî Enbar û Mûsil xwe amade dikin ji bo damezrandina federaliyekî nû. Ger ewa ewanê ku xwepêşandana dikin li Besra û Nasiriyê û wan menatiqa ew jî xwe amade dikin ji bo federasyonekî nû. Li Sûriye îro Rojhilatî Furat heye, Rojavayê Furat heye, mentiqa Idlib heye. Em bêjin tedexulekî eskerî Rûsî heye, Amerîkî heye, Tirkî heye, Îranî heye. Yanî ev ev welatane êdî nema karin, duwel faşîl in. Ev duwel faşîle ew ê îla hedekî ma ew ê berdewam bibe heta ku bigê wê wextê ez bêjim qey nêzîk jî bûye. Êdî sînorên siyasî jî vê mentiqê re ew ê ji Sûrî û Iraq dest pê bibe. Ya perçe bû yan jî la merkeziyakî fire êdî hemû pêkhat netewî û ayînî û mezhebî û ewana nema êdî dibe hikûmetek hebe dewletekî merkezî be îstibdadî be diktatorî be hebe na weke Dibê dewletekî besît be, dewletekî federal be, merkeziyet tê de zeîf be û êdî ji bo karibin çawa tedexul di nav kar û barê van dewletan. Baş e Birêz Abdurehman, li dubare bê me cem te. Te got ku Amerîka tektîka xwe diguharê ango guhartiye. Stratejiyet li halê xwe sabit e, kes nikare destkarî tê de bike. Amerîka ji bo çendîn sal dadirêje. Di vir de di wê stratejiyetê de dixwazim zanibim ji bo pêşerojeke nêzîk doktor bêje gelek nemaye wê werên bêjin bi dawî werê û sinûrên nû yê werine destnîşankirin ji navçeyê re. Weke navê gotina Kurd, dewleta Kurdistan li her çar parçe, bezê ên me parçê Kurdistana Sûriyê. Di wê stratejiyetê de yê çi hebê? Kurd wê bikaribe mafekî bi dest bêne weke ku di stratejiyeta nû a Amerîka jê re hatiye dariştin. Li gor vê tektîka Amerîka dikê niha di dema niha de li navçeyê Kurd sûdmend e yan zerermend e? Baş e. Ez dibim wextê em Sykes-Picot dixwînin û em dibêjin Sykes-Picot bi domahî hatiye, em karin meselê bi li gorî xetê pehn bixwînin. Yanî pehnekî bi sanahî jî bixwînin ne bi zehmetî. Kî mifadar e yan kî feydê dike ji herifandina sînorê Sykes-Picot? Wek dibê ew ew aliyê ê ku feydê ji herifandina sînorê Sykes-Picot bike Kurd in. Kî dixwaze van sînora biherifêne Amerîka ye. Baş e. Ev muadele hinekî gelekî besît e, ne gelekî wek dibê aloz e. Belê. Kurd Kurd wekû coğrafya siyasî, Kurd wekû coğrafya û wekû milet, Kurd wekû coğrafya siyasî gurfet emeliyata proje Amerîkî ne. Li vir jî ez dîsa ez dobare dikim û berî ji ber ku berê min gelek carî gotiye, gorepana Sûriya û gorepana Iraqê yek gorepana nisbetî Emrîka. Emrîka bi hev re dişixulê li her du saha, li her du meydana wek hev dişixulê. Wextî ku Emerîka wê li ser cografya te bişixulê û wê wek dibê hewcedarê miletê te bê, wê hewcedarê siyaseta te bê, wê hewcedarê helwista te bê, yê mifadar, yê mustefîdê yekem ji projeya Amerîkî aliyê Kurdî ye. Ji bo wilo vêce ez ji bo ku em xwe şaş nekin û em nekevin wek dibê meselên pêlanên dewletên dagîrker wek Tirkiya û wek Îranê, ji bo em nekevin pêlanên wa û em nekevin çîrok mîrokê evê ku peywendiya li gel wan dikin em nekevin wan çîroka de divê Kurd yek perçe bin, cuzek ji meşrûeyê Emerîkî bin û arîkar bin pê re. Ji bo herî serî Amerîka ne biçûçik e. Wekû ku ev çîroka eva Qasim Silêmanî dibê dibên şanowa yê ne şanowa eva Amerîka ye ne şanowa Amerîka ye. Kes nikare bê na û kes nika yanî Amerîka gelekî bihêz e. Yanî ne ew dewleta ku xelk yanî di Heresewrî yan Heşdişşe'bî yan. Yanî ew siyaseta Xeddunnezer ya ku Amerîka dikir, Amerîka Îran bibûre. Amerîka Îran bi xwe re dişixuland heta ku dey nedikir. Şixul pê dikir, şixul bi bi nîzamê dikir, şixul bi Tirkî dikir, şixul bi bi Qesedê dikir, şixul şixul bi bi pêşmerga bi xwe dikir Birêz şixul. Ebdurehman, Yanî te got ku belê. Amerîka gelekî bi haceta Kurd e, xaka Kurd e, siyaseta Kurd e, mihwerê stratejiyeta Amerîka Kurd in. Dixwazim weke derencameke biçûçik tiştek navê Kurdistan wê were ragihandin ango berjewendîke di nava ku Kurdistan li ser çar parçan hatiye dabeşkirin, Îran e, Tirkiye ye, Iraq e, Sûriye ye. Wê dua welatan de guhartinek di rewşa Kurda de çên bê? Di baweriya min de belkî rewşa Kurdên Kurdistana Başûr û Kurdistana Rojava nêzîktirî hev e. Û rewşa Kurdên Bakur cuda ye û rewşa Kurdên Rojhelat wê nêzîktirî rewşa rizgarîxwaziya Kurdistanî bî. Wek ew ew nêrîna ku em ji xwe re çêdikin belkî wek dewlet belkî ji Kurdistana Başûr dest pê bike lê meselên konfederaliyata wê eva bawerî eva tekehunatin eva xwendin e ne tu tu wek dibê reqem û destê me de nînin lê wê lamerkezî bin wê konfederaliyat bin Yanî ew dewletên merkezî klasîk û teqlîdî wê nemînin li mentîqê û ewa ev jî qonaxek e. Bes nuqtekî ez dixwazim îsare bikim wê nuqtê bêjim em wek divê wekû milet wekû ax wekû erd wekû em em gelekî ji vê ji vî şerî em baş êşan Em ecele ne, di tehlîlê xwe de jî em ecele ne û em dixwazin derencam em zû dibêjin. Ewana li Amerîka di di meselê xwe de ne di wê ecele ku em ecele dikin. Yanî Amerîka karê 20 sala Iraqê ne dewlet bihêlê û karê 20 sala Sûriya ne dewlet bihêlê. Ti mişkila wê nîne heta hêdî hêdî umûrê xwe bi rê ve bibê. Yanî lê lê dûlavê em bêjin peresendiyê, dûlavê tetewirê paş de navegerê wê her li li di berjewendiya doza rizgarîxwaziya Kurdistanî de bê. Baş. Birêz Mihemed Salih weke Kurdistana Rojhilat û Rojhilatê Kurdistanê ev guhartin di siyaseta Amerîka de li hember Êranê û dijayetîkirina Amerîka ji Êranê re weke tu gotî destê wê kurt bike ji navçeyê Kurdên Rojhilatê Kurdistanê wê bi çi rengî sûdmend bin ji vê siyaseta Amerîka? Gelo planek ji ber ku projeya wan heye ji bo pêşerojê de ku li gel Amerîka hevpeyman bin, alîkarê siyaseta Amerîka bin ku bi cî bibe li ser erdê, Kurd li wê derê jî mafê xwe wergirê, em bêjin beşekî Kurdistanê jî her bi awayekî bê mafekî wergirê. Ji bo ew ê ku em bikarin yanî Qedera pirsa Kurd li miadila siyaseta Emrîka yan ya Rûsyê yan ya her ciyekî dinê bine xuyakirinê hewce me xwendinekî durist ya babetiyane li ser stratejiya her yek li wan aliya hebe. Ne ew cirê ku dilê me çawan dixwaze yan her wisa bi hêsanî em ser re derbas bibin. Dibe em li gor hindik pîvanên zanistî Li ser esasa nêrînekî dîrokî ya girêdayî bi stratejiya berjewendiyê wan welata yanî analîz bikin ku em hingê bizanin kanê Kurd li kî dera miadila berjewendiya her yek li wan cemsera li li menteqê de ne li gor vê yanî em jî bizanin ku em siyaseta xwe çawan dadirêjin. Li heqîqet de heta niha jî em bîr nekin siyaseta Emrîka Dîsa jî ez pêdagirî dikim siyasetekî ne zelal e hemberî Kurd de. Baştirîn mînaka me jî ew helwêsta Emrîka hemberî referandoma Başûrê Kurdistanê bi xwe gelek mêj ve jî nîne. Ji bo vê em bizanbin ku enî dinya îro dinyayekî çend cemserî ye. Eger qonaxekî dîrokî de cîhanekî du cemserî bûye, qonaxekî de yek cemserî bûye lê dema ku niha em tê de ne Cîhanekî çend cemserî, cîhanekî ku çend berjewendiyê cuda cuda heyî we ji bo ragirtina hevsengî di navbera wan berjewendiyê li hev cuda cuda bi taybetî li Rojhilata Nawerast de em dibînin ew zilhêzane mecbûr in pêdeçonekî bikin bi dîzaynkirina wê herêmê de. Ew pêdeçonekî ku. Dewletê klasîk wekû çawan mamosta jî amaje pê da, ew dewletane guhertinekî tê de çêbike ku sîstema wan hindekî bêjin lewaztir bibe li helwêsta wan ku li tayê terazûyê wan hevkêşane de li gor berjewendiyê wan be. Ca stratejiya Orasiya Rûsyê cirekê ye ya Emrîka cirekê ye, renge nêrîna Emrîka cirekê dibe, bazara Çînê cireke dinê be. Li eynî hal de Hingê pirsa Kurd jî em dibînin li vê çarçoveyê de ye. Îca ew li navbera çar dewletê wekû Tirkiye û Îran û Iraq û Sûriyê de em dibînin niha her yek li wan welatane jî dabeş bûne li ser yek li wan mewazineyê aya aliyê nêzûkî Emrîka û Ewropa be yan girêda nêzûkî Rûsye yan mesela di nav xwe de jî cebhê Sunniya heye yê Şîa heye li nav Şîa de du cebhê cida cida hene. Ji ber wê Em nabe xelkê xwe tenê xweşbîn bikin, em dibe waqibînane ewan meselane analîz bikin. Li gor vê ya ku girîng e, em dizanin hebûna rejîma Îranê li tewawiyeta vê miadila Rojhilata Naverast de, hebûna rejîma Îranê bûye sedemê bêîstiqrariyê, bêsibatiya bêjin hewsengiya hemû alîkê. Ji bo vê jî mecbûr in rejîma Îranê hindekê kontrol bikin. Bo kontrolkirina wê pirsa Kurd li Îranê de, Bi taybetî ektîvbûna hereka kurdî, hereka rizgarîxwaziya netewî li Rojhelatê Kurdistanê de, hewldana me ew e ku em jî li vê hewkêşê re bikaribin mafê kurd desteber bikin bi her rengekî ku îmkan hebe. Bêguman nuqteyê hewbeş di navbera bizawa kurdî li her perçeyekê de hene lê gorî taybetmendiyê her yek li wan welatane renge qonaxê zemanî hewce bibe. Ji bo wê jî Em jî ser bawrê ne ku ku çawan teamula Kurda bê ewê ku Kurd bikevne tenê tahê terazûya siyaseta Emerîka de yan ya Rûsyê de bi tecrubê ku me hey berî şerê yekê cîhanî li serdemê şerê yekê cîhanî de li qonaxa şerê duyê cîhanî we li qonaxa şerê Kendawê û ya niha jî ya paşî DAIŞ em dizanin ku em dibe siyasetekî waqibînane ew ku girêdayî bi berjewendiya netewa Kurd e. Ew e ku li ser bingeha teamulkirin li gel van miadilana be, kîjanê ku gawekî bo pirsa Kurd bête pêş, Kurd jî li ser esasa wê gawê bi wan re teamulê bikin. Ne ew e ku tenê me pê we be ku qibla me Emrîka be yan jî ew e ku berê Rûsye be yan jî welatekî iqlîmî be. Ji bo vê ez bawer im hişyariya netewiya Kurd û yêkrêziya Kurd, cidiyeta Kurd li ser daxwaziyê netewiyê wan yê esasek be bo teamulkirina her yek li welatê Emrîka be, Rûs be, çi alîkî din be ku li gor berjewendiyê xwe hesabê ser Kurda bikin û Kurd jî gorî wê bihêzbûna xwe bikarin li li nav miadila wan de, li nav stratejiyeta wan de ciyê xwe bigirin. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Salih Qadirî, nûnerê Partiya Demokrata Kurdistan Êran û gelek spas ji bo birêz Ebdurehman Geloş Rûbekarê Siyasî û gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku li gel min bûn. Temaşevanê hêja gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.